Me got di notî de, di 85 de ev partî me nas kir. Ev partî hat bi hezara partî hal û hat şoreşe hal û hatin rastî ev qas şoreşê me faşil çûn tiştek bi ser nexistin. Em ev şoreş me dihnê xwe dayê ev şoreş bû ne me xilas kê kes nikarê me xilas bike ji ber ku rast û rihnî tê de hebû hemû kes dişemila çi kurd çi ereb çi siryan her kes dişemila. Em jî weke dayîk weke bav weke zarok seîpê ve hatine girêdayî. Di notî de em me ev kar û xebat kir heta ev partî bi ser ket. Keda va dostê kevin çi dikirin dostê kevin? Heta êvara paleyî dikirin, pembû dikirin. Dilekî rast û rihnî bi heval pê re dimeşîn, em tev de pê re dimeşîn. Ji ber ku me meyza şoreşeka rastî ye. Çi qamet kir em jê têr nedibûn. Me digot xwezî em tiştekî dî bikin weke dayîk, kar û xebat bikin. Heta êvara zilamê me bi der bûn. Li alîkariya digeran, li malbata digeran, li dostê xwe dostê xwe digerihan. Me digot qena ji bo ku kar çi qas li malê xira jî dibû, me digot da ev şoreşa me bi ser kevê. Çi dibê bere bê da ev şoreşa me bi ser kevê. Te'dariya dewletê hebû bi ser malê me de dikirin, te'de li me dikirin, zilm me dikirin, me dev şoreşa xwe nediberda. Me çi qas wa te'de li me dikir, me yekcar karê xwe zêde dikir. Bi hemû tiştê xwe me karê xwe zêde dikirin. Zarokê me zarok bûn, sewîlkê xwe pere dida niha firing gomê dina hevala da bidine fîşekê serê dijminê xwe de bipeqînin. Me bi grûpa heval xwe dî dikirin, mana pere nebûn, mal nebûn, tiştek nebû, alîkarî ji milet bû. Ti meaş û tiştek nebû, timama ev grûpa heval şiyane serê çiyê ji ber ku ked û te'b tiştekê rast û rihnî bû. Hê ev keda heta niha jî êmey dostê kevin bû. Ji ber ku wa ked da û wa te'b da. Weke jin me dî ev şoreşeka bi her kesî ve, bi jinê ve ye, bi zilamê ye, bi her kesî ve ye. Em jî weke jin kar û xebatê dikete ser milê me de me dimeşa. Ji ber çi? Em çûne ser hadiza, me çû alîkariya hevalê xwe dikir. Ji ber ku me zanîbû ev alîkariya jinê ye. Jin bin zilm û zorê de bû, ji ber ku jin jî weke zilam kar û xebat dikir. Weke ferqa jin û mêr nebû, ji ber ku jinê hemû himeta xwe da ber çîka vê şoreşê. Navê min Mihemed Zekî Osê ye. Kunya me Osê ye. Naskirina min ji partiyê re di 81ê de. Ez li Siûdiyê dişixulîm. Min partî nas kir di riya hevalê Xoca de. Hevalek hebû jê re digotinê de hevalê Xoca. Li wê derê 81ê meselê ku meselê emaltî bûn. Emalê me jî hingî em emal bûn ji vir çûbûn. Çûbûne Siûdiyê. Û ji bakur jî ew meselê hikmê eskerî çêbûbû hingî hatibû ser hikim conta eskerî di heşteyê de hatibû ser hikim hinekî bilo wede nexweş bûbû meselê girtina ku çêbûbî ev fikre nû hingî derketin meselê PKK û va ehzabê dîtir çêbûbûn ê Kurdî bêhtirî xwe di Tirkî de hicret çêbû yek hate girtin û yek ku hicret çêbûbî bi wî sebebî jî ê ku fikra Partiya Karkerê Kurdistanê nas kirin hinek hatibûne wa da jî. Zanê di wî wextê de gelek ehzabê me Kurdî hebûn. Yanî her hizbekê digo ê min ji bo Kurdistanê kar dike ez im. Yanî gelek ehzab hebûn. Me hinek dane xuyakirin meselê ku di Tirkî de wextê ku Kurdistana Bakur de kar dikirin. Me got kok hebû, dedeqe hebû, ala rizgarî hebû, stêrka sor hebû. Ev stêrka sor hate çêkirin wextê ku fikra Partiya Karkerê Kurdistanê hate çêkirin. Di wir de di navbeyna ve ehzaba xwe bi xwe de wextê ku fikra PKK derket Ev ehzab li komkirinekî wa çêbû li hember fikra Partiya Karkerê Kurdistan. Ev. Ne ku ino em bêjin wextê ku partî ava bû. Berî ku partî ava bibe di merhala xwe ya îdeolojî de fikrê berakirina fikrê îdeolojî di Tirkî de ji 73 û heta em bêjin ku partî hate avakirin 78 de di wê merhalê de hê hê nûbûna wê de ev stêrka sor hate çêkirin û hevalê Heqî Qerar şehîd ket û û ev ehzab hemû li hember wê derketin û meselê şerê taybet dor de dest pê kir. Di alîkê de şerê taybet dest pê kir li hember û di alîkî de jî meselê heta sîlah jî hate îstîmalkirin. Şehadeta hevalê Heqî Qerar û ewna çêbû. Ser wî esasî jî partî hate avakirin ser xwîna wî na şehadeta wî di 78 de hate avakirin. Piştî wêna dijmin fêm kir û quwetek çêbû. Erdî kewê çêbû ji mujteme ji civakê û qebûlkirina wê ji aliyê ne mesele bes Kurd tenê yanî. Ne Kurd tenê ino vê fikrê qebûl dikin. Heta mukewinê dî jî qebûl dikirin. Meselê Laz bûn, ez te re bêjim Tirk bûn, mukewinê Ereb bûn, Ermenî bûn, Siryan bûn, Kurd bûn. Yanî civakê bi giştî ev fikre qebûl dikir. Ji ber vê jî dijmin jî fêm kir înqîlabek çêkir hikmê eskerî hat. Wextê hikmê eskerî hat zehmetî gelekî çêbû. Yanî em bêjin ji xwe serokatî di 79 de derketibû. Berî ku hikmê eskerî were û gelek hindamê we hatine girtin weke hevalê dehê hezara ketine hepsa de hevalê Kemal bû, hevalê Xeyrî bû, hevalê Mazlûm bû, ev însanê me yê hevala Sekîna Cansîs bû. Ew jî hatine girtin û di nava de weke ê rêveberiyê bûn ew jî hatine girtin. Di nava de meselê em bêjin ji hingî de ji roja roj de jî dijmin muhawele dikir ku ino qedayê ser bike hê ku erdiya xwe weke dibê erdî ji xwe re çênekirî û fikirê bela nebûye. Yani îdîaya derdixistin gih digot Ermenî ne, bi navê misilmana ehzab çêkirin li hember wa derketin, sofî çêkirin li hember wa derketin. Şehadet çêbû û gih digotin digo meselê muxederata, ticareta muxederata dikin. Gih digotin digo ew bi xwe Tirk in, çima Tirk di nav wa de ne, girêdayî bi Tirka ve ne. Yanî heta niha jî belkî ew şer dewam dike yanî. Her fetrekê, her merhelekê merhela wêna li gor şerê wî merhelê şerê taybet dest pê dike. Yanî gelekî zehmetî hebû. Yanî Kurdistan çawa bû di destpêka wî karî de, di wî wextî de weke ku te wextê te gava xwe tavê te di nav qumbira re bimeşê. Yanî mayîna re bimeşê. Milet dixwest ku bikê dijmin li hember wana kes wa îstiqbala wan hekê zehmetî bû. Heta 83 esas şerê çekdarî di 83 de dest pê bike. Piştî şehadeta hevalê Mezlûm û hevalê ew berxwedana ku çêbûyî 14 Temûzê di hepse û zîndana de wextê ku çêbû hevalê Kemal û Xeyrî Akif elmuhim wextê ku di wir de ew berxwedan çêbû ew şehadet çêbû bangek bû ji adaê weke dibê rêvebiriyê re û ji ê ku ji derve re ê ji derve re. Navê min Heyat Silêman û ji Terbespiyê diya Şehîd Nûbar û Şehîd Lewend im û birayê min jî Şehîd e Şehîd Xalid ew jî ji Girdahol e. Min partî nas kir diriya Şehîd Xalid re. Min partî me nizanîbû partî çi ye jî kê. Xelkê digot berê mela amekî me hebû ew jî ji eşîra me bû digotinê Elî Osmên. Vê hinek dihatine cem wan kê digot telebe ne. Me digot ya Rebî telebe kî ne? Em mabûne ecêmayî me digot telebe kî ne? Heta îda Şehîd Xalid çû camia xwend li Helebê dihat û ji me re diştexilî. Ji me re diştexilî, digot serokek derketiya ji bo ji bo Kurdaya û ji bo xaseten ji bo Kurdistaneka serbixwe û azad ji me re çêkê. Me digot bavo ev kî ye? Me nas nedikir, me nizanîbû. Sûretî ji me re anî wextê li camia û bi rastî biriya wî em bûne dost. Wela dihatin keçikê heval dihatin. Hinga keçikê bekalorya min li va da hevala Suheyla û şikiriya xweha me ew û hevala Fadiya ya şehîd dihatin. Hinga min 25 wereqa bi dizî didane we alîkarî. Min nedihişt malî jî pê bihise. Me alîkarî didawe. Îda birayê min ji Helebê hat û şehda xwe anî û danî û bi rastî de em bûne dost. Mala me vebû ji dostaniyê re. Heme di 92 de ilan kirin, berî wî ilan kirin bi sê sala hate vê derê, li vê derê hat sê çar heyva kar kir, me deriyê xwe vekir ji partî re û ji hinga ve partî Xwedê mala me wek akademîkê bû. Wellahî carna min di roj du cara xwarin çêdikir. Tabek nema min ber vê partiyê de neda. Rastî jî kir. Lê nehêjayê neynûkekê jî ya va xortê got şehîd ketî. Em li wê qa tabê wê qa kedê ne poşman in. Em berê ve dost in û em ê heta bimirin jî em ê dostê vê partiyê bin. Em ê li dû vî serokê rast bin û li dû va şehîdê ku ji dil û kezebê çûn xwe şehîd kirin. Heta Tirkî heta weke îro şerê me dike em ji dewleta Tirkî natirsin. Bi Xwedê heta îro jî em top û teyareyê natirsin û bi Xwedê em ji ya Sûrî jî netirsa. Bi Xwedê ya Sûrî du cara ez xwestim ez birime Hesekê. Min dizanî bi lefzekê bi erebî. Xwedê zilm û zora dewletê jî ser me hebû. Xwedê her du keçikê min niha fesil kirine. Na xanîk jî ser navê ya nayê çêkirin. Dewlet di Mişteşfa Wetenî de muwezif bûn. Her dik jî biriya vê partiyê got xwe hê şehîdan e. Got got her du birayê wa şehîd in û tevgera partî hemû di cem wa ye. Her niha her du keçê min ji wezîfa qut kirine. Lê em ne poşman in. Xwedê çi bikin jî em ji dûv keda şehîdan navegerin, ji bo vî serokatiyê navegerin. Û vî serokatiyê got em ji zîr û ji zane kirin, me nizanîbû diştexel ya biştexil. Me nizanîbû em herine derekê. Xwedê em çavbel kirin û em zane kirin û em li xortê xwe ne poşman in, li hemû xorta jî ne poşman in û îşellah ê Kurdistaneke serbixwe û azad çêbê û ev xayîn em bê pêl skurawa bikin. Bê çilo ew ê roja her Hesekê kuştin wê hemû ew lo kujin. Were kes nebê wela em em xayîntiyê dikin em ê xilas bin. Ew xayîntiyê xilas nabê. Her wê ê girtin. Werîsê kin bê her wê ê girtin. Em ti cara ji xayîna jî natirsin, em ji dewleta Tirkî jî natirsin. Niha hinek hene li vê derê dibê îşela rejîm vegerê, rejîm jî vegerê em jê natirsin. Me rojekê soz daye vî serokî re û vî serokî em zane kirin û em şehreza kirin û em çavbel kirin û em zane kirin, em dû serokê xwe û şehîdê xwe ne heta em sax in.